Serokvezîrê Brîtanya Boris Johnson bi riya Twitterê daxwaz ji Rûsya kir tevlî danûstandinan bibit û dest ji kirdarên leşkeriyên wêranker berdid. Her wisa Wezîra Derve ya Brîtanya Liz Truss gote tûra mîdya Sky News welatê wê çekê beravaniya bi Ukrayna berhev dikir da rêgiriyê li her hêrişeka Rûsya bigiritin. Number one priority is deterring. Ev ji bo bihêzkirina me yên welatên Baltike, ew hez bi zêdebûna gefên Rûsya dikin, ji ber vê yekê em alîkariya wan dikin û piştgiriya NATO bû hevalbendan piştrast dikin. Em alîkariya Ukrayna dikin da Rûs bi armanceka sanahî nebînin. Serokê Rûsya Vladimir Putin dibêjit Amerîka û NATO bersivên daxwazên me yên ewlehiyê nedayne lê Moskw amade ye li ser danûstandinan berdewam bit. Kremlin ragihand Serok Putin dê bi nivîsîn bersiva pêşniyazên Amerîka divê hefteyê da bidit tevî ku Amerîka û NATO nîgeraniyên Rûsya berçav negirtîne. Sekretêrê Giştî NATO amadehiya hevpeymaniya NATO bû zêdekirina hêzan li Rojhilata Ewropa piştrast dikir. Helbet em amade ne. Em hebûna xwe ya leşkerî li Rojhilata Ewropayê zêde dikin da rêgiriyê li tigihiştneka şaş derbarê şiyanên NATOyê bigirî. Em sê tiştan dikin. Peyamên cizeyan dişînin û piştevaniya Ukraynayê dikin û piştgiriya hevalbendên NATOyê piştrast dikin. Wezîrê Derve Rûsya Sergey Lavrov peyameka aştiyane wekî ya Serok Putinî bû welatên Rojava şand. Li heman dem de hûşdarî da ku Moskw rê nadet welatên Rojava pê li ser berjewendiyên wê danet. Hindî li ser Federasyona Rusyayê mabêt şer çênabît. Em şerî naxwazin. Lê em rê nadin berjewendiyên me bêne binpêkirin û piştguhkirin. Her wisa mezina diplomatê Rûsî got ew pêşbîniya kombûnekê digel Wezîrê Derveyê Amerîka Antony Blinken li dema 2 hefteyên bê dikir. Lê Kiev paytextê Ukrayna xwe nîşandan derkeftin bû spasîkirina piştgiriya Amerîka û hevalbendên Ewropa bû welatê wan dijî gefên Rûsya.